Otomobil hezene ja, jmerdine j yeni öyle khairatın kanala otomobila min. Piştî demekê em dîsa li pêşberî we ne. Mêvanek me vê carê pir xweşik û delal heye. Mêvana me Renault Clio ye. Renault markeke Fransevî ye û 2016 de markayên wek Dacia û Mitsubishi kiriye şirîkê xwe. Ev segment wek segmenta B'yê di Çîna B'yê de ye û bêhtir dişibe xweha xwe Meganeê. Ji xeynî wê ev a Clio a pêncem e. Yani a beriya wê çarem bû, ev jî a pêncem tê hezibandin. û her çi qas guhartinên mezin jî pêk neanîbe, hin guhartinên dînamîk tê de hene niha em ê vana destê şan bikin. Dema otomobil hezek, yan jî otomobil hez ku çap pêşiya wê dikeve, pozê wê dikeve, merêv dizane ku modeleke Renault ye, ji xwe ji logoya wê jî diyar e û van ızgarayên wê û di vir de çi wê hez dikim premium nîşan dide, ev wek piyano bilek li vir wê xistin û hin hûrgiliyê din detayê din jî di hundirê wê de jî hene piş wê jî hene mêwana jî nîşan bikin. Çarînên wê ev in û yê rojê di vir de ne û normal ê led jî wek leyê di vir de evana zeşaj bin full led din di hundirê wê de xuyan e nêzîktir bike ve kristalê ne kristal derbas dibin. û ev xetên ser wê li gorî a beriya xwe hinekî din otomobîlên bi mirês û bi heybet dide nîşandan. Di vir cihê ba hene ji bo ku hêla ba bişkînin, di vir de ba derbas dibe. Di a pakêta ser wê de Icon de li vir fara mijî heye, belê divêya de ez ne şaş bim tuneyê ji ber ku ev pakêta baz e ya vala ye. Jantê wê 185-65 yani 15 jantin. Jantê wê biçûk in gorî borî segmenta xwe besî wê têrî wê dike. Bu jant çi qas biçûk bi jant ev qewara wê ye û çi qas ev biçûk be evana qalin din ji bo konfora zêdetir, berê ji bo lezgîniyê evana qalin be ne baş e. Rênigên wê cotî de sinyal hene û ev xetên binî otomobîlê bêhtir dînamîk nîşan dide û premium nîşan dide. Di vir de jî xetek dîzaynek heye. Di vir de jî nivîsa Clio heye, nigê wê din sportîv nîşan dide, premium nîşan dide, rango. Di vir evana ji bo ku dema derî veke ku li dîwara nekeve, danê wê detayê. û tiştek din heye, gelek ew ji vêya ji gazina dikin. Jinên ku neynûkê xwe dirêj dikin, a di vir de dema vedikin, divê baldar bin, neynûkê wan li vir dişikê. Deriyê wê di vir têvekirin, ê din jî normal vir têvekirin. Kêleka wê normal a Renault ye bi vî awayî. Di Clio 5 li gorî Clio 4 a beriya xwe zêde guhertin dawiyê de jî pêk nehatiye wek çawa kêlekê wê pêşiya wê de jî zêde guhertin çênebûye. Dawiyayê de jî mesela a pêşiyê de jî nivîsên Clio mezin û ev logo di vir de heye. Ji xeynî wê ev spoiler dibêjin vana jêrvan spoilera ji bo ku hêza ba hinekî din hêla ba bişkîne evana a çêkirine
و جغینی و ev tiştek ku ji hezkin taybetiye herî xweş ku premium nîşan dide ev di pêşiya wê de ji hene piyano bilek ê reş her du aliyê wê hene nekî din wê wek jetê nîşan dide û lambeyên wê stopê dawiyê va çarînê wê wek hûn dibînin vir nedê xistiye û normal ê stopê din jî vana jî letin ne zêde letên wek pakêta ser icon yan jî taçê ne lê ev jî standartin xwedî egzoza henekan hebûna ku veya birayê yek tenê wê nekî din sportîfa wê xera dike û ji xwe di vê pakê de tenê opsiyona wê baş ku ew heye û veya jî li gorî daxwaza wan karin lêxin sensora parkê vana sensorê parkênin hawirdora wê hene û dawiya wê jî hashback xuya dikiş xwe wek hûn dibînin û xetên wê ê Clio ne ê Renault ne niha jî em ê baxçayê vekin baxaca wê em ê tiştekî ecêb bawekî cuda vedibe em ê ji kameramanê xwe erdal bêjin merak baxacê vekê kak baxacê vekê min evê çawa vedibe baxacê vekê baxacê doğru. Temaşevanên hêja baxaca wê ê normal de her modelê de divir vedike belê ê veya divir vedike û pro. Baxaca veya sesûd not yek lîtreyî li gorî raqîbê xwe ya yekem e em karin bêjin ku raqîbê wê wek Volkswagen Polo, Opel Corsa û Peugeot 208 in ku ji hemûyan baxaca wê berfirehtir e sesûd not yek lîtreyî ji ku sade ye tenê di qanca tê heye van paldankan karin wan rade û di jêr de jî stepneyek heye ew jî tam ne biçûk e ne zirav jî li gorî ê ku niha li ser wê ne vî awayî baxacayê jî sade ye Hacı eme derbasi davyayê bibin kabê kûra wê çawa ye Nacî berî ku em derbasî hundirê bibin em behsa kalîteya keresteyên deriyê wê bikin ji ber ku pakêta bazî yên pakêta vala ye ji xwe van dere giş heşk in belê nexşên xweşik tê de hene gelek dema hûn balax bidinê dema nêzik jî bibe nexşên xweşik tê de hene vê dikarî şûşeyekê normal a biçûk têxê û li vir jî hoparlorê wê hene bi vî awayî ev jî wek kromê ye kroma heneka ye dikarin paldankê wê bi vî awayî adin vir dûmeyek heyin bî sert e Ama hûn veya vedikin jî dawiya wê dibe 1200 litre li gorî me got raxîbê xwe gelek baş e parîşê wê gelek saxlem xuya dikin û paldankên wê li gorî a berê a çara evane ê destekên wê kêlekî gelekî saxlem bi kalîten xweş in û di pişta merêv tam zef digirin em derbasî dibin û berî wê havana îzofîks hene ji bo paldanka zaroka divir her du aliya de hene gelek modelan de tenê aliyekî de heye paldankên pêşiyê li gora me hatine gora min hatine amadekirin eyyarkirin ewan baş e yani evaya B segmenta B'yê li gorî wê jî normal e ku teng be belê ê di nîvekê di ortê de rûnê hinekî divir incak yekî biçûk zarokek rûnê ku rêwîtiya xwe baş bike divir destek hene divir ji bo çekakên cam hûn dalxînin û jûra ji bo sanrofayê tune ye mesafa wê jî ne zêde yani teng e otomobîlek modelek biçûk e helbet bi vî awayî dawiya wê em derbasî pêşiyayê bibin niha niha jî em pêşiya wê ne berî ku behsa kokpîtayê bikin mifta wê jî bi vî awayî ye
evî hatî guhertin weka berî behsa deriyê wê bikin keresteyên hatiye bikaranîn ji wek me got ber ku bazê ser tên heşkin tenê evir nerme hinekî ê dengî heşk divir jî dikar şûşeyekî bi vî şeklî têxî deriyê wê ev e wek dawî ye û ji vana di dervekê de vedibin ew baş e ê dawiyê de manuelên newrone ev ten ê pêşiyê wirone û veya jî dikarin van neynikên cotî bi eyar bike ew girin direksiyona wê beriya a xwe xweşiktir e li vir biyan û bilek wek pêşiya wê û dawî jî heye divir jî hûrgiriyên wê hinekî din sportîk nîşan dide direksiyona wê û divir ew hene divir bixey wek dexlekê tune ye çavbikekî li vir eyarên wê farê wê tu li vir dike tenê veya da sensora parkê heye wek opsiyon ekrana wê kadrana wê ew e analog e di ortê de tenê wek kompîterê wek ekranekî heye dikarî divir eyarên xwe bike çend kîlometre kiriye çawa eyarên wê bike ji xwe divir logoyek wê heye û neşaş bim ewa wê dikarî direksiyonê jî veya dadixî û gora xwe daxiyan jî berjêr bike û eyar bike hewra baştir e gorî min li vir eyarên ew ê hene ê manuel in farê ne û li vir jî ji bo avbirê ne ji xwe wekî êdin de heye divir de ji ber ku manuel e ji guhekê wê tune ne bi van tuşan sabîtkirina reset heye reset heye a sabîtkirina lezê heye û li vir jî ji bo van tuşa jî ji bo vê ekrana nîvekê yê eyar bike direksiyona min xweş hat kêfa min ji kokpîta wê hat gorî ku pakêta bazê jî gelek baş e ekrana wê belê li gorî ya ser xwe icon yan jî tacê pir wilo wek ê fordê sekiniye ekranê wê wek ê dormîşa wanê mezin sekiniye klîmayên wê wek ê Passatê evana kêfa min ji wan hat wilo seranser e heta avir jî heta li vir jî dewama wê heye bi vî awayî klîma wê ê manuel in ev tuşên wê wek ê Peugeot in gîşibandin wan ê piyano divir ji xwe ev ê normal dikar flaşê têxê ver û bluetooth jî heye neşaş bim û tu dikarî kabloyê jî tê telefona xwe bo multimedya pakêtê ser wê hertimen dibin ji ber ku pakêta bazê û ayê ser wê de gelek ferq heye 40 milyar zêdetir jî ferq heye belê opsiyonê wê gelek zêdetir mesela ekrana a wê 9 înç e û gelekî xweşik e a ser wê de malzemeyên vir hatiye bikaranîn wek deriya de jî xuya ye heşk e a ser wê de divir dikarî şarj bê kablo şarj bike divir 12 volt heye kar veya karbîne manuel ji xwe 5 têzên wê hene van ewa divir de jî dewam dikin piyano bilek vana gelek ji wan hez dikim evan nexşan yan jî van şiklan otomobîlê modelê wek ê premium nîşan dide ewa wê manuel e frêna desta û divir de jî ji bo şûşa dihebcî hene û divir de jî çavikek normal heye konsola wê jî bi vî awayî dexla wê gelek derin dawî ye dirojankî fireh e belê qumaş nadiye bikaranîn kokpîta wê jî bi vî awayî û berî ku em xelas kin jûra wê evana neynikê wê leda wê tune ye normal e û vir ledê wê hene ne lede normal e û bi vî awayî em niha derbasî ajotina wê bibin.
بجن هاجی ام اندره اتومبیل خونه مدل خونه میوان خونه موتورا و بنزین 1.01 دروازده به 1000 موتور دروازده به بنزین لگوری ویجی دیساجی کم شودین جبر کو موتورا و کمه هفته د بلگیره او یعنی کمه de se paketên wê hene ev ya a joy paket derbas bi joyê û a ser wê taç heye û icon heye ev ya 1.0 a ser wê 1.3 û a icon jî 1.6 motor e a 1.6 motor benzin dîzelê êdin her du wê pêşî benzin e لگوری که کرستین حشک بکارانی جی و پاکتا سریه سپانسیون اویجی نخرابه البته سر 130 کیلومتر ایکه دنگ جی کیلکی ویتین من جوه مدل حسکر گلکی حسکر نزانم otomobil hazan jê hezkir nizanim lê mesela veyaj bo çi merê vikare bikire helbet hemû niha model li Bakur li Tirkiyeyê bihane ji ber çi veya gorî îthal erzantir e febrîka wê ez neşaj bim li Bursayê ye parçeyê wê ji Fransayê tê û li wir wan digînin hev li gorî êdin baca wê kêm e elbet ev jî bihaye ez bihayê wê nabêjim wek êdin jî çawa nabêjim jî êdîz nabêjim ya divir armanca min ne ku ez otomobîlan ya jî markeyan hinek markeyan bidim pêş bidim firotin na tiştek min wilo tune yani endişeyek min wilo nîne ez tenê wekû dixwazin ku armanca min çi eşxwe pêbînê min bixwînin wê fêm bikin te endişeyek mi wilo tune lewra şewata wê gelek kêm e di nav bajar de ji ber ku nav bajar herî zêde model nav bajar de şewitîne herî kêm di wir de riya rast de şewitîne nav bajar de 5 litre 6 litre helbet gorî ajotina we ye hûn rehet bajorin xweş bajorin jî dadikeve bin 5 litreyan jî wekî din riya rast de 3 litre ev nîva jî piştî Opel Corsa ev model tê herî zêde şewitîne û wek xweha wê yan jî birê wê tê hesib sembol pir kêm dişewitîne hûn zanin wek hûn zanin li Tirkiyeyê mazot û benzîn gelek bihaye ew jî krîterek serekeyê dema ku otomobîl hezek müşteriyek otomobîlê dikire evane wek alternatîfin mesela wek Fiat Egea jî ku em ê çêkin vîdeoyê par jî û îsal jî Fiat Egea di rêza yekemîn de modela herî zêde hat firotin û piştî wê Clio hat firotin ji ber çi zêde hat firotin ji ber bihayê wê û ji ber ku şewata wê jî kêm e hat zêde hat firotin îsal jî wê carê diyar bû ku dîsa Fiat Egea modela wê herî zêde hat firotin û piştî wê jî Clio zêde hat firotin û Opel Corsa jî pir kêm dişewitîne ji vêya kêmtir dişewitîne lê ev jî ne kêmî wê ye ji xwe hemû modelên nû de êdî wek me şanzmana otomatik de jî behs kiribû êdî yên manuel çê nakin evana ji ber ku hinekî ji mesafê dikujin ji ber wilo hîna manuel bikartînin ve lê pakêta ser wê de icon û tacê de jî ew heye otomatik heye yani ez bim ez dereva ku veya min veya jî hes kir dereva ku veya bikarin min karin ê ser wê jî bikarin yani navbera wan de ez neşajim 30-40 milyar ferq heye
جداتی هایی اویا جی نزیده ای یکی کاری ویا بکر و ویا جی بکر بیامن البته ترجیح هوایه و بحثا شانزمان انکر که چما وانا اینا ایمانویل بکارتینن جبر که جمسافه دکوژن جبر که ایدی جبر وی پاندمیه جی هر تجبهات به تمام دنیای ده به تایبتی ترکیه تشتکی عجیب بلوقه و زیاده ده به مارکه نورمال وقت مثلا فولکسواگن سر انکوبه آواده دن اینه که دن به کرستین باشتر ارزانتر اتومبیل خو آواد که و ایدی مانویل بکار ناینن شانزمانی مانویل بکار ناینن ولی رنو ده فیات ده هین بکار دین اوجش بلکه malzeme endikuşun. Hun biyamin yani model kulo hun karın av bakın. Az derece ne ki belki derece dikim seriye değişinim elbet. Levan taybetiyan giringen jibova amban videoyan çedikin. Ama video kedinci çekin diye videoya mı başladı ben. Kameramanı min ha lekile kamine. Özümü beter baştır Emanuel dajore. Az karım bajorum elbet. Le demek az dajorum. Az ne karım antışta bahs bekim. Van taybetiya. Konsantam balamı xeradı be. Hevi dikim ki hun videonun işten baş agahiyen başladı mesela otomobilan. Hatta جوابه اون چقدر کانال ما بعد بینن لایک بکن و پارو بکن و او کسی امی ویدیو باشتر چه بکن نه درفته من وقتی من هم پیوین آدیجی گویی هم تلفن دگرن ویدیو خود چه دکن و از پیشکش دکم یعنی از ده دریج نکم و نام سریا خو سرینه بخاطره و بمین خوشیه ده حتی ویدیو کردن لگل حس کردنی